Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em wîn geştine vê ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin pêşkêşkirina vî bernameyê û di vî bernameyê de rojane em mêvanek yan çend kesana li vêrê amade dikîn bo yekî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bî projê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî, ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, Mamosta Eyob Remezan Rêveberê Giştî yê Rewşenbîrî û Hûnerî li parêzgeha Duhokê. Anehiya Xwedê, babetê me yê ev rû ke dê li ser vê rêveberiyê bît, rêveberiya rewşenbîrî, kar û çalakiyên wê, me çend rêveberî hene û ev rêveberiya çawa karên xwe dikin, heman dem de dê behsê wê çendê keyn, Ka rolê rêveberiya rewşenbîrî û hunerî li parêzgeha Duhokê di rewşenbîrkirina texên cuda cuda yên civakî de çi bûye, çi kiriye bo vî civakî ku em berev qonaxên rewşenbîrî û rewşenbîrî û rewşenbîrîtir ve vî xelkî bibeyn? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va ev rûkediş mêvanê me hêne kirin. Hînên hêja û xweş divî jî şêm rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyên me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hebî dê gehîte mamostayî. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara Badînan. Gelek spas bo te û bernameyê te jî bo vê Zor derê. zor spas. Mamostayê min em dê li wêrê dest pêkîn em bêjîn rêveberiya rewşenbîrî û hunerî li bajêrê Duhokê. Eger cenabê te bû me pêdaçûnekê biketin çinku ev rêveberiye ne bi tenê em bêjîn rewşenbîrî û hunerî belku texên cuda cuda hene û rêveberiyên dî bi ser ve ne. Eger te û me pênaseyek daba ser ka çend rêveberiyên dî ser ve hene û karê va rêveberiya çi ye? Belê, bêguman Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê wekû dibên salane li ser astê Wezareta Rewşenbîrî stratejiyeteke hey. Rêveberiya Giştî bi hemî wan sazî bi rêveberî û senter û grûpê dixwe ve amrazek an mîkanîzmek e bo gihandina wê stratejî yan ku wê peyama Rêveberiya Giştî ya Wezareta Rewşenbîrî hey. Şên bêjem komeka bisporî ya di çarçovê vê Vê rêveberiya giştî de hene. Nîzîkî 20 rêveberiya bi ser ve hene. Komeka senter û grûpa ku dabeş dibin ser ser deverên cografiyê di parêzgeha Duhokê li goreyê pêtiviya her deverekê. Wekî me gotî pisporiyê cuda cuda ne. Her her pisporiyek gotara xwe ya hey. Ew stratejîya tê tê dariştin ji layê Wezareta Rewşenbîrî ve. Her yek li goreyê wê gotara xwe çiku her gotarekê ji cuda şiyadî kartêkirina xwe ya hey. Li ser ser xelkî. Bo nimûne gotara şêwekarî cewaze digel ya şanoyê ya şanoyê digel ya sînemayê cuda ye. Her yekê jî kartêkirineka rêjeyê ya hey her yek jî rolekî dibînîtin di gihandina wê peyamê de. Bi taybetî jî di vê qonaxê de şên bêjim. Çunku di vê qonaxê de gihandina peyamê ji her wextekî giringtir e. Me her ser astê Rêveberiya Giştî jî me yê danaye qonaxa tehediyê di vê qonaxê de. Qonaxa tehediyê beramber hêzê tariyatiyê. Ji bi hindê jî hemî gotara hemî ya di xizmeta qonaxa evroya hestiyar de ye, di xizmeta hindê de ye pitir giyanê niştîmanperwerî hêz bixîn. Dîsan hişyarkirina xelkî di wî biyavê ku dijminê me dihajon ev hêzên tariyê, nemaze jî hizra terorê û berzekirina hizra niştîmanî û neteweyî di nav miletê me de, em berva jî hewl dayîn wê bi hêz kein di nav xelkî de. Belê. Tu dibînî ev rêveberiye berev em bêjîn texesusiyetê ve çûyne baştir e dê pitir her êk bi karê xwe re bît ne wekû salên berê nimûne me bijîn her ev rêveberiye bû ku rêveberiya rewşenbîrî û hunerî ez bawerê me werzişî jî werzişî û lawan jî her bi ser ve bû karê xwe dirust dikir hingî baştir bû mamosta ku ev kare em bijîn hemî tabi'ê êk nav bûn û êk rêveberî bû ev kare dikir û êk stav bû Lê vê gavê rêveberiyên cuda cuda çêbûn, avahî bû çêbûn, herê karmendê xwe çêbû. Kîj qonax baştir bûe? Tu weko rêveber heker helsenganî Ez şêm pirsiyarekê bikim, hel destpêka Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zivirîne ve. Berê Kurdistanî wextek bû, qonaxek bû, bo wî wextiya giring bû, bes heke evro em bi zivirîn li sîstemê berê Kurdistanî şol ken kîj me dê qebîl ketin? Îca hêdî hêdî heke di qonaxê yê damezrandina hikûmetê kabîne bo kabîne biçîn. Evro ke ez bawer dikem qonaxeka gelek ferq e gel gel kabînê tu adî. Tekîd jî kabînê dahatî em naxwazîn wekî vê bî divêt baştir jî lê bê. Ji ber hindê jî Rêveberiya Giştiya Rewşenbîrî Hunerî wextê hatiye damez wekû saziyek tiştek hate çêkirin lê ew her wekî xwe bimînît Tekîd ne çunku mutetelebatê xelkî. Wekî din pêş pêşkeftin pêşkeftinê xelkî peydabûna îxtisasatê cuda cuda ew wê dixwazît ku tu şêwa peyda bikey. Renge salê nota eger ev hat ba çêkirin te hend ew îxtisasatê pêtivî nebûn ku ev ev muessesate hemî çêbin. Lê evro da gelek girîngiya xwe ye hey. Çunke evro ke bi sada me şêwekarê te heyn, bi sada şanovanê te heyn, bi sada sînemakarê te heyn, bi sada edîb û nivêser û eveyê te heyn, bi sada rojnamevan û ewê te heyn, ev hemî dixwazin ku tu ji bilî ku sendîkayê tu wayê mîhenî bo çêbin, ji bi hindê jî saziyê îdarî jî çêbin ku xizmeta pêşxistina berhemî bikin di vî biyavî de. Zor can. Mamosta, tu nabînî ku hindek ji va rêveberiya pêdivî ye yan em bêjîn fere baş e bêne dayêxistin yan em bêjîn çinku ne gelekit aktîf in yanî ev e bêne rawestandin baştir e yan jî em va aktîf kîn bila karê xwe bikin çinku me navek ser dane û rêveberî ne û tabi'ê Wezareta Rewşenbîrî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Nizanim ka te datayek çi data li ber dest hene ku bêjî ev saziyê aktîf e an ev ne aktîf e? Belê, meselen me em behsê ya zaroka bikin mamosta. Em ê êk êke vê re çîn zaroka, paşî were wêjeyî, paşî were sentera û heta dîmayê belku pitir jî li bîra cenabê te ne. Yanî hind aktîf nînin. Tu nabînî nav xelkî de belku wextekê meselen behsê ya zaroka bikin kar û çalakî hebûyne. Lê vê gavê heke cenabê te bêjîtin ekîd meselen Budce nîne û parekê me û qeyran em keftîne ya Herêma Kurdistanê bi giştî keftîne da bes parêzgeha Dihukê bi taybet heqîqet ez bawer nakim ew bîtin hind li ber qeyranê rawistiya bît yanî her gav xoragirtîtir bûye ji qeyranê û me nimûne jî heye meselen ev pêla aware û xoragirtî û heta dîmayê destê hewe jî digel pêla aware û xizmetguzariyê hebû. Ez bawer dikim eger te dîrasek kiriba li ser saziya roşenbîrî, di va salê di qeyranê de gelek berhemê wê pitir e ji salê berî hingê ku pare heye. Min ew divêt yanî min divêt em baştir bin heqîqet. Bes hindek jî yanî lawaz in yanî Ew jî vica ez divê pirsiyarê jî kem. Wextê mirov dibêj tiştekê lawaz e, pêtivî ye mirov vê dîrasek ser çalakiyê wê kiribît. Ez ez muteekid im Te melûmat ser wa saziya nînin. Eger saziya edebî bi tenê te behs kir, eger em ser wê rawestîn, ez bawer dikem ektîvtirîn ektîvtirîn midûriya me di vê qonaxê de ez şên bêjim ew e di rûyê çalakiyan de heta evro jî bernameyê wê ev sêşemb û çar sêşembê li Zaxo bernameyekê edebiyê hey li Akirê jî hey çalakiyê wê li senterê bajêr yê mezin bûn gelek gazete dikên ku li qeza nîne vêga çite qeza jî. Bes album jî hey. Xala xeletî mamosta li vêrê çi ye? Belku ez û hawlatî jî xelkê heq bî divê gazin dêl we bikin meselen bijî net aktîf in û hîn aktîf. Yanî ev rûke cîhana gehandinê geleka bi lez e. Yanî cenabê te bêjî te me ev kareyê hey. Gazindê kî ne yanî ez bawer nakim xelk gazindê min gulê nebûye çiko muesseka geleka çalak e. Muessesa zaroka te got. Belê. Vê gavê albûma heye hez kim tu albûma albûm ya çap jî kirî. Albûmê ber xwe de çalakiyê yê wêjeyî ka çandin. Zêdebarî wê ya zaroka. Ya zaroka berî niha ik projeyî da 25,000 zarok di nav çar kempa da û çar senterê di bajarê Duhokê bîst û ik projeyî da. Vê gavê jî projeyekî wa yê duheyvî yê berdewam e, zarok bên min peyve berîkaneke li ser astê hemî parêzgeha Duhokê û di nav kempa jî da. Seyda zor can e yanî ekîd ev tişteyên hey ez gel cenabê te me bes ne diyar in yanî dê çawa eve diyar bin dê wesa diyar bin şaşeyekî ragihandinê de ev tişte bête ragihandin me projeyekî hey bo zaroka bo filanî me projeyekî wêjeyî hey ev rûke senterê parêzgehê em derkeftîne qeza û nahiye û komelgeha yanî hosa dê xelk zanîtin ku ev aktîf in Cenabê te îlamî ye bes ez ez bawer im hîn bes bere xwe dene qenatê xwe bi tenê diyar e eger vê gavê jî Berîkana edebî ro. Hîn bes qenatê dî pa meselen ma ez bes heke me qenatê xwe tu bawer key belku ez pitir bînerê gelek Ez wê gazindê bi cidî dibînim eke negihan bîte qenatê hewe ez bi şaşiyek dibînim. Eke negihan bîtê çiko hemî di dema em bêjine biraderê xwe hemî ixtisasa te hemî saziyet ragihandinê bo me giring in. Ew sazî hecmê wê bînerî çend bît jî hemiya giringiya xwe bê îstîsna. Eger negihan bîte saziya hewe ez gazindê dê şiwan jî kem bi rastî jî ez dibêjim. Bi hindê jî vê gavê ragihandinê reklamê te wayê têne xwarê. Ya belav jî kirî li hemî senterê jî reklamê te hilawîstîn, nav kempa jî daye te hilawîstîn. Projê di va muessesa gelek diyar in. Rêveberiya sentera jî te behs kir. Rêveberiya sentera renge li astê tumuha me nebît lê me gelek senterê te heyîn bi rastî jî berî çend roja jî min kombûnek hemî senterê di parêzgehê kir. Me bernameyek jê danayî ku di vê qonaxa dahatî de petir aktîv û pitir kara bikin bêyî beramber. Çiko senterê roşenbîrî eve pitir nêzîkî pitir salekê ye ik dînar me nedaye ik senterê roşenbîrî. Cihê tu jî hemî me yê dayê xistîn. Ev e biryareka wezaretê me yê daye xistîn ku îcarê di wan nedin. Çiku pênc heyvêt îcarê jê li ser me da ku ew heyv zêde nebin. Çiku hikûmetê xwe li ber avêtî bi rastî îk min henîne. Sererayê hindê jî me gelek senterêt hebûyn. Heyf nîne sê çar çalakiya neken an ku senterêt gelek aktîf me yê heyv li senterê parêzgehê û li hindek qeza jî. Hindek senter jê heyv bi rastî neşiyayne. Bes wextê neşiyayn jî bi rastî Wextê te çi bo nebîten, tu nişêyî wekû dibên hesengandina dirêj Daxwazê jî lê bikeyî min berhem bidê. Bes jî rame yanî çalakiyet mezin di va senterê de hatine kirin. Ez dibêm senterê ev e sentere senterek me yê hebûy heta 800 nefera 800 kesa ev ê awareş, erebaş, êzdiya, mesîhiya ji van hemiya di mixeyema de her mixeyemek heft roj yê di îdare kirîn li derveyî sinûrê wê cografî Û ew kes xiriyet kirine di bazineyekî de, di bazineyekî de heta nuha jî kontakê di gelêk de heyîn. Û ev proseya berdewam e. Senter me yê hebûyî senterekî wekî pêş pêşmerge, sentereke bi rastî ew mêvanê tînî tên yê yê bûye wekû saziyeke mezin tê de di qelem de. Senterê yê pêşkeftin ê kişwa sentera ye hinde cara di heyvê de deh dewreyê heyîn. Yê yê berdewamî rolî dide tê. Komeka senterê dîme yê heyîn, senterê Bêrsivê ye, senterê Derkarê ye, senterê Bakurman e. Senterê Berdereş e, senter li Akirê heyn, senter li Sêmêlê heyn, senterê ektîfê heyn. Bes rêjeyî ne, ez çêm bêjim rêja 50 sedê senterê ektîf me yê diman û yê karê xwe dikin jî duya ra. Ev 50 dîdê çilê hên mamosta, ev ê ne ektîvên ku cenabê te berhem. Ew jî me berî nûke min gote cenabê te me bernameyekê dane. Bes madem ev e salek bîtin kar bi rê ve çîtin bêyî wana tu nabînî hewce em wan bigirîn baştir e. Ne bije ew jî kar dikin bes li astê tumuha me in wekû senterê dî di rolê xwe nedîtiye. Ew jî esbabê te in. Yanî ev e saleke me hîç minheyek neda wana cenabê te behs kir. Bele. Û heke kar jî nekin em neşên gazindê lê bikin çimku me hîç tiştek neda. Em neşên wê gazinda cidî lê bikin were filan tu berpirsê senterî bû te mihû nekiriye. Yanî heke karekê biketin jî em dibêjîn ev ji xemxoriya wî ye wî yê kirî û destxweşiyê lê bikin. Bes madem ev e saleke me hîç minheyek nedayê û belku pitir jî bîtin yanî ekîd ev e delayîl wisa çimku me pêdivî vî nabî. Me jî çi budce nebûye wekû rêveberiya giştî ya roşenbîrî jî. Kar kirî û me pêdivî pewe heye. Yê hey vê gavê jî me bernameyekê li gel wa danay. Ev ê ne aktîv jî me kiriye tiştekî îcbarî li ser midûriyatê di qeza. Çimku wekû takemerce'ê wa ye esasî li wê re rast e me midûriya sentera hey bes li sinûrê qeza ew senter wekû merce'ê wa ye esasî di rêveberiyê di qeza bît. Ji ber hindê jî me gotiye rêveberiyê di qeza her çalakiyeka hîn pê rabin, lazim e îdarekirina wan wê çalakiyê û beşdariya wan jî pitiriya wan vê senter û grûp beşdar bin. Pêxemet wê yekê bixîne di nav proseyekê de û beşdar keyn da ew roha karkirinê û giyanê şolkirinê li defne rawestîtin. Di qonaxa dahatî de me komeka bernameyê danayê digel sentera û tîpa ku li qeza pitir bernameyê cibecê bikeyn. Zor car e mamostayê min. Serra hindê ku cenabê te behsê wê çendî dikir ku em bêjîn wez'ê nexweş e û hindek em bêjîn kar bi lawazî bi rê ve çîtin yan ne dîv tumuha me de. Bes ewên ku dîv tumuha xelkî û heqa waqi' jî wesa ba nimûne em bêjîn. Madem em ev kare bi rê ve naçin boçî rêveberiya ragihandinê û cenabê te behsê çap û weşanê jî kir berî bernameyê. Boçî ev e ser bi hewe venînin wekû rêveberiya giştî ya rewşenbîrî û hunerî li bajêrê Duhokê heq nîne ser bi hewe ve bin ev e? Pirsiyareke geleka cihê xwe de. Bi rastî her destpêka me hatina me bo Rêveriya Giştî me yekem kombûn jî da me ev terhe kir. Me gotî pêwîst e êdî êdî ji ber ew merkeziyet nemînîtin ewa pêwîst. Pêwîst nake rêberiyeke giştî li Hevlêrê hebît serperiştiyê li ser Kurdistanê xirê biketin. Ji ber hindê jî çimku ew midûr ew rêveberê giştî gelekî dûr e ji waqi'ê durist. Çi li Silêmaniyê bît çi li Duhokê bîtin. Ew dibîte midûrê Hevlêrê. Midûr am me ye hemî Kurdistanê nimûne me ye hey, midûriya çap û weşan me ye hey, midûriya werzişî ya hey, ka midûriya mektebata ye hey. Eva midûriyata hindî me ageh ji midûriyatê dixwe nîne senterê mihafizê de. Îden ew midûriyat ka çawa vige çiku me wezareteka hey. Di wezaretê de dişêt qismek hebît serperiştiya vê yekê biket stratejiyet û siyaseta wê bidanîtin. Me eve dax çêkir bes cihê daxê ye gelek xelkê hey di wezaretê bi xwe jî de evê midûriyet miewim û ew Gelek ca bernameyê danan, ew bernameyê dan va dan hewla day Midûriya Sînemayê jî bene Hevlêrê ku bikene Midûriya Giştî ben bikene serwêrê ve pêxemet wê yekê yekî ku bikete Midûr Am. Ev e me ya kirî bes rastî bi cihê da xê ye. Ev her du midûriyê te behs kirîn gelek giring in bêne ser Midûriya Giştî ya Roşenbîrî ve û ez bawer dikim dê gelek ektîftir jî bin û ew hemî jî digel midûriyatê di xwe yê di am bi rastî di muwafiq nînin di rûyê îdarî jî de û di rûyê çalakiyê jî de. Mudirê, nimûne dibêje, Midûriya Çap Weşanê, ê ki şiwa midûriya bi rastî ya muhemeşe ji layê Midûriya Am ya ya Çap Weşanê ve. Heta ewelê hatî dêje nakokî di navbeyna wan biraderan de ewelê hatî miqateaya kirî bi salayê ku du nedîtiye. Dê çi xizmeta wê ketin tu yê de? Îden eva he çi xizmeta wê nake. Zararmendê vê û ez nabêjim ew kî bî zararmend, tekîd tesîrê li parêzgeha diketin. Çi Silêmaniyê bî çi Hevlêr Duhok bîtin zerarê li wa diket. Heta Hevlêr jî zimnî wa da. Çiko Midûriya Am ser mistewayê Kurdistanê ew modêl nemaye bi rastî. Wextekî Midûriya Am ya Rûşenbîrî Hunerî jî hebû di ser astê Kurdistanê bes ew qonax derbas bû. Qonax derbas bû. Pêwîstê ew şiyan û ew emkaniyat bêne di mihafizê de nîzikbûn çêbîtin. Tu evro eger hat û êk mubaşir midûrekî tu bidanî bo bo Behdînan Sat eger li Hevlêrê dewamê biket an Duhokê dewamê biket kişik dê ektîftir bît û baştir bît. Eger pare û bernameyê wê li vêrê bîtin yan jî her li wêrê bîtin hema her bes îtîsal û hatinûçûn çend wextî dikujîtin û ew. Îden bi dîtina min ew pisyar geleka cihê xwe de ye em jî het rêka şaşa we re daxwazê ji Wezareta Rewşenbîrî jî dikeyn. Cenabê Wezîrî jî dikin ku hizrek di vê yekê de bête kirin. Em nabêjîn çiku ez rêveberê giştî me ez vê dibêjim. Îhtîmal ez çend heyvekê dîye fitreka zemenî ez ê xilas bim. Bes wek ku sîstemê muessatî dîtina min ew sîstemê merkezî hêdî hêdî bêt em xwe lê ladeyn. Em hemî gavê dibêjîn Bexda wek ku sîstemê merkezî me zerara jê dîtî eger me ji Hewlêr jî dît bi rastî xizmeta prosa karkirinê û berhemênanê nayê diketin. Zor. Mamosta em divê peywendî wergirîn vegerîne me. Kak Nîwar êvar baş. Var baştir û xweştir başî bi. Memnûnê te me bira kerem ke. Xêra te me vanê dikim rastî qenatê bo dînar zot qenatekê pêşkeftî ye û qenatekî westan e yanî ji xwe dilê xelkekî de girî. Memnûnê te me kak Nîwar. Fermo bira. Bi rastî sebaret hunerî vê gavê me xwe yanî hunerê ji bîr kirî. Belê. Vê gavê tiştek me nehatiye kirin, vê gavê ku bêjin tiştekî min hatiye kirin çi ku me nehatiye kirin. Vê gavê me gelekî tişt eşkî dengê xwe diyar kem ku gelek in. Belê. Kak, kak Nîwar. Ya rêka gelekî hene birê ezîz. Kak Nîwar da pisyarekê ji cenabê te bikim. Mamosta rêveberê giştî yê rewşenbîrî û hunerî ye. Heger cenabê te akinciyê qesrûkê ye. Heger tu bû min yanî wextê mirov taxvê bila nimûne hebin yanî balge hebîtin. Qesrokê û rewşenbîriyet û em bêjin rêveberiya rewşenbîrî û hunerî bû hewe çi li wêrê kiriye? Tu çi dibînî bû hewe senter hene yên çi ne wêrê? Tiştek bû me nekiriye. Heta nî kes çi bû me nekiriye. Wekî çi bû te nekiriye? Hîn pêdivî çi ne bû hewe nehatiye kirin? Ev xwe bila bijin me filan tişt me yê bû kirî. Bû rêve bû qesrokê. Ev bes tiştek bû nehatiye kirin. Tu li nav qesrokê digerî? Rêka gelek tiştan, rêka porto, rêka hemî çi bû me nehatiye kirin. Belê. Min hîn daxwaza çi dikin kak Nîwar? Yanî wekû çi bû hewe bête kirin? Rêka kê bir ma tiştek me nehatiye kirin. Hema ne sendîkayek ne tiştek hema hîç tiştek me nehatiye kirin. Belê. Seydayê min te got gel baxivî tiştekî. Te got gel baxivî tiştekî bêjî ka me bû te filanê kirî. Memnûnê te me kak Nîwar zor spas. Belê mamoste. Gelek spas bo kak Nûwarî. Tekîd Qesrokê deverekî giring e. Rastî daxwaza senterekî hate kirin xwe li destpêka vê ezmê. Lê piştî ev ezme hatî û minhe hatine qete'kirin senter hatine rawestandin. Îcaze û tiştê wan hatine rawestandin. Ji ber hindê jî eger hat û senterek bête vekirin li wê deverê dê rûyê qanûnî detê. Bes wextê tu minhê nedetê, tu palpiştiyê nedê dê ew emelê ew bîr û bawerê tu heyan ew emelê te heyîn dê ew jî ne Dê bîte gazindek vê gavê defme bu hewa paşî. Lê hêtin. Belê. Rastî jî vêca ji ber hindê jî heger pêwîstiyeka zirûriya hey bi rastî. Ney tu dibînî ku em bêjîn xedrek lê hatiye kirin. Taban eve dever tabiê qeza Şêxan e. Belê. Wekû Şêxan me hewl da Çirey, Kelekçî, li hindek wan tecemuatê din jî hatine vekirin grûb jî û senter jî. Lê li wêrê muteexir hatin. Piştî wê ez mê û ew behs kirin. Piştî ez hatîm post wergirî ez jin bêjim. Bi rastî bes gazinda bi biraderî geleka cihê xwe de ye û bi rastî pêwîstî ye jî gelek li wê deverê bête kirin. Ew wê deverê min xwe jî welake li xalêt me ye li wêrê û me rêzek ji bo wê deverê ya hey û bi rastî jî xelkekî hêja ye wê menteqê de. Umêdewar în ku ev ev qeyrana heyî di wextekî nîzik de bi domahîk bêtin ku pişên li hemî tecemuat û gerek ku li cihê din jî bêne vekirin. Çiko bi rastî gelek gileya li sentera wa dikin lê her senterek ez bawer dikim bîte newatek komeka genca lê xir vebin komeka bisporiya lê kimin bîte malek bo wan ku pişên xwe tê de bibînin. Dîtina min girîngiya heyî lê di vê qonaxê de ya bi zehmet e çiko destûrî bête dan jî emkaniyat nînin an ku minhe nînin. Ciwanî û xweşî her ew e wextê Her ku mirov zanî di xeletiyayî û mirov bêjî tu fe'len eve xeletiya. Vê rastiyê jî bêjim çiko tesîra vê piştî ev qeyrana hatiye kirin bi rastî wezîrê darayî ez me gileyeka mezin li ser hebû. Hîn şên vê pisyarê ji cenabê wezîrê jî bikin, çunku biryareka takene li wêrê de ji Selahetê Encûmenî Wezîran bo Wezîrê Darayî çûbûn. Ewî biryareka takene de minhêt hemî senter û grûp û sendîka êkser qet'e kirin bêyî mişawere kirin digel Wezareta Roşenbîrî. Şelel ê xiste karî. Şelel ê xiste karî, çunku em hemî dibêjin ser astê bilind yê siyasî û îdarî dibêjin. Ser çi binemo dê wisa em bêjin ev bû cihê te qet'e kirin bêyî mişawere kirin bi xwe wek ku em bêjin rêveberî wek ku muxtasir vî babetî. Em bêjin wek wezaret çunku wezaret an Encûmenê Wezîran mixataba Wezareta Roşenbîrî dikin dê midûriyeke am nakin. Belê belê. Bi rastî jî ev kombûneke berfireh de me daxwaz ji Wezîrê Roşenbîrî jî kir em şîn di huzûra we jî de bêjinê. Me komeke midûriya daxwaz jî kir em şîn helwîstekî jî wergirîn lê me helwîst wernegirt. Dîtina me kê me hingî helwîstek wergirtba renge eva vê gavê nehatba kirin. Û ez vê gavê jî dibêjim pêwîstî bi helwîst wergirtinekê ye, ez êkem kesim çêm, ez postê xwe jî pêlem bo vî helwîstî. Zor can. Mamostayê min wisa biryar bû ku wezîrê rewşenbîrî dem bo demî ka em bêjîn heyvê rojek ber parêzgeha Dihokê bikevîtin yan em bêjîn êk bo Silêmaniyê êk bo Germiyan û heta Dîmayê êk bo Hewlêrê Ku li va parêzgeha, li va rêveberiyên giştî yên va parêzgeha rûn te xwarê, bo wê yekê xelk agehdarî ser hebîtin an bijîn kar û prosesên prosesa rewşenbîrî û tiştên ku rewşenbîrî ve girêdayî baştir bi rê ve biçin. Erê evan seredana ji me girt wekû parêzgeha Dihûkê yan ne û me çi îstîfade li va seredana kir, çi hate kirin di va seredana de? Belê. Bi tekîd bername ew bû, me Panorama Azadî cihek bû Cenabê Wezîrî terxan kiribû hemî pêncşemba pêncşemba çiko xelkê Duhokê ye her pêncşemba dayet me pêncşemba dana da ku ferax nekevîte di wezaretê de. Ekseriya pêncşemba fitreka dirêj hazir dibû di wê de. Lê me wek ku Duhokê ez bawer dikim ew kêşe digel Cenabê Wezîrî nîne çiko xelkê Duhokê ye. Em hemî pêncşemba bê ew em li mal jî diçîn karê xwe bêjin. Ew bi xwe jî seredana me diket pitirş Midûrekî me hendeca seredana me diket wekû wekû rêveberiya giştî û ji bilî wê jî telefon di navbeyna me de ez bawer dikim hîç tiştek nerawistiyaye. Va seredana çi kiriye an çi nekiriye ez di dîfaekê ji wezîrî kem pêşwî ve çunke her destpêka hatina wî yê ketiye di vê qeyranê de camêrê hîç emkaniyetek berdestî wî jî nîne ku ew ê biket. Bi hindê ji me jî telebiyat ser nînin. Çunke wextê em dizanin emkaniyetê tu çand in li gorê emkaniyetê tu em telebiyê jê dikin. Lê di rêkên îdarî de rastî kemter xemî di gel me de nekiriye. Gelekî harîkar bûye di gel me, gelekî muteatif bûye di gel me de. Gelek cara hende tiştê heye îhtîmala rûyê qanûnî jî neçoye telefonekê harîkariya kirî û ya bi rê ve birî. Wekû hevalek em bînin ne wekû wezîrek. Yanî zor yê nîzik e li gel me li Duhokê. Lê xwezî xwezî ev qeyrane neba ez bawer dikim di rêka wî re em daşên xizmeteke baş bo Duhokê kein. Çikû muteatif e bajêrê wî ye. Lê cihê daxê bû şansê min wî her dikayî yê kêm bû. Zor can mamosta em dê pitir payş ser cenabê wezîrî axivîn bes dava biradere wergirîn. Mamosta Hesen êvar baş. Alo. Alo. Êvar baş mamosta. Belê seyda kerem ke. Kerem ke serçavê min te pisyarek hebîtin. Wala ez muqaddim Rukn Hesen Fatayê parêzê. Serçavê min se serê min kerem ke seyda. Tamam. Silavê me bo sedayê. Zor zor supas. Fermû seyda. û bo te jî belkî sês serê bernameyê. Memnûnê te me dinyayekê. Eger te pisyarek hebît kerem ke seydayê min. Pisyara me Rexê me yê zimar ji hêlê dêrê peydayî rojekê bû wekî bêjin Pixyara me ji hêlê vî menteqê Rojavayê Dîcle. Belê. Belê Seydayê min yanî tu dibînî bo Rojavayê Dicle çi bête kirin yanî tu wê pisyarê ji Seydayê dikey? Îstîqbala gencê te wan kir ba wan ji min de metalî bê teng her ev evî çi bîne. Memnûnê te me Seydayê min zor zor spas. Pisyarek lê kiriba ka çi pêwîst e, çi pêdivî ne bo gencên wê lê çawa em bijîn roja xwe bi rê ve bin. Kak Bijar êvar baş? Êvar baş, dem baş tê de berêz. Baştir zor spas fermo. Xêra demê van ez tiyam. Zor zor spas. Çavê ha maçî tiyam. Zor zor spas. Min teqîbek hebû ser pisyara tim ku Seyda berê. Kerem ke kerem ke kak Bijar. Seyda Bişar, Bişar Elî ne Bijar biborem. Bişar, kerem ke kak Bişar. Sebaret kar û çalakiyên me weke Rêveberiya Rewşenbîr de te amaje bi du wan rêveberiya kir ku di vî demî de di vê qeyranê de ji her rêveberiyeka dî çalaktir. Ez sebaret li ser çalakiyên Rêveberiya Rewşenbîriyê axivim. Belkî Seyda Eyûb Hint. Yê aşna nedîtin ser wan kar û çalakiya belkî an li bîrê nemabin. Belê belê. Çunke eve demeke ser wan çalakiya çûyî. Ez çimî ser destpêka hatine awareyan me projeyekê baş di 10-12 roja da encam da gel zarokên aware li senterê bajarê Duhokê. Bes ew par bû ew par bû kak Bişar. Yanî me me karekî wisa pêşkêşiyê zarokan kir ku bû cihê rizamendiya wan. Her wisa me xoleka şêwekarî ser astê parêzgehê encam da. Duhokê Zaxo û Domîz me pêşangeheka berfireh ya şêwekarî vekir. Amaje pê nehate dan wekî sehet wisa amaje kir ku çalakî nehatine kirin ya em pê agahdar nebûne. Her wisa saxkirina hemî bîrewerên girêdayî zarokan ve wek yekê şeş 11 emî tê de kar dikin û karçarekine berçav bin jî. Her wisa me babetek berî projeyek me encam da nivîsîna babetê Rojna Babanî pêşkêşkirina şanoyê û mavê sê heyvayê berdewam bû ew jî çaxê me nêzîkê jimareka ya geleka mezin ya zaroka piştgirî cida kir. Her wisa pêşkêşkirina şanoyên gerok em ê pêşkêş li ser astê parêzgehê Duhokê, li Zaxo, li Sêmêlê, li Feydiyê, li Kempa Dûbî zêdebarî encamdana vekolînê cuda cuda. Destê xwe xweş kar bişa. Rêveberiya Rewşenbîriya Zarokan hevkarî gel rêveberiya çalakên wîcayî nûket encamdana karekê diyê edebî nane ew jî berîka. Bes destpêk û dîmayka kak Bişar te jî gotî yanî dezgehên ragihandinê hin tawîdarî ser me nîne. Kak Bişar. Berjiyê daxê ye ku min pê ez xaleka girîng bêne amaje pê bidem. Heger kurtî. Karê me çikî karê gel zarokan e û armanca me wek gel perwerde êk armanc e. Cihê daxê ye perwerde ya harîkariya gel me de pirêka ku em bişên gelek wan çalakiyên girêdayî zarokan me rêka qutabiyan û rêka qutabxana encam bidin. Min bitin Memnûnî te me Seydayê min dem gelekê çî min dem jî Zor zor supas bû te kak Bişar. Kak Bişar zor zor supas bû te babet geheşt heqîqet. Min vêtin ez kak Mihemedî jî wergirim. Kak Mihemed êvar baş. Mihemed Nerînê me mihela Koxiya. Serçavên min serçavên kak Mihemed. Şev baş başî. Baştir se serê min memnûnî te me. Xwedê ji te razî bit. Bo mihela Koxiya şareê Fer'a eve çend sal e nehatiye çêkirin berrêz. Memnûnê te me kak Mihemed heqîqet tu û em gelek jê dîrîn biraderan zor zor spas bo te kak Mihemed em êlkîrê tu gelekî dîr bûyş me kak Mihemed zor zor spas ez barê me bi bes min vêtin heke bes min vêtin vê belê biraderan yanî hinde cara heqet mirov piçek seyr bîtin yanî birader deh cara bêjne te babet filane û şinî tu biçê cihekê dî ez hez dikim dema birader peywendî dikin rastî Agehdarî babetî bin, paşî daxil bibin bo yekê pitir babet bête xemlandin û pitir em xizmet dikîn. Ya cadê bila bo yê rojê bît wextê em rêveberê em bêjîn cadeyekê mêvan dikîn paşî bo yê rojê. Mamosta miqedim Rukun Hesene dibêjîtin bêjîtin bo rojavayê Dicle hewe çi hayîdarî ser gencê twêrê heye yan hewe çi projeyekê nî heye bo wa genca bo texa giştiya Xelkî ku bête kirin û em jî em bijîn bêbar nebin ji wa kar û çalakiyên ku cenabê hewe diketin. Bi rastî piserek geleka cihê xwe de û pêwîst e bernameyeke li ser astê hemî saziya li ser astê li ser astê Encûmenî Wezîran lazim e bernameyek bête dariştin û bi taybet li parêzgeha Duhokê jî hemî sazî vê di bernameyê xwe bene wan devera. Lê heta nuha jî rastî ew xelk nevegeraya ve barabtir wî xelkî ev rûyê di kempa de dijît. Karê me di nav wa kempa de ye berdewam e. Lê berî van boyerêt peyda bûn Şingar û Zimar û li vê deverê hemiyê. Me senter û grûp li Şingar, Zimar va devera hemiya hebûn. Lê cihê daxê ew xwe jî di aware bûyînê dihatine deverê û piraniya wan jî ev rû koça kiriyê çûne ji derve bi rastî. Em ê hizir li nîzik me bernameyeke hê piştî ew kombûna sentera me ya wa cuda danay. Ev deverê diketine bin xetê 140 me hemiya dê pêk ve kombûnekî gel wa keyn. Ev ê nemayîn dê hindek rêkê bedîl bo danîn. Ev e ji rûyekê be. Ji rûyê dî ve Me pêşniyareka daye Wezareta Roşenbîrî, min digel cenabê wezîrî jê behs kirî, em rêveberiyeka roşenbîrî li Şingarê bidanîn. Şingarê bo hindê heleqetwesl her gel Kurdistanê jî peyda bît. Rastî ew canibek heta vê gayê ji rezemadî ser nehatiye kirin. Behsê emkaniyata û mîlakê dikir, min ê gotiye wekû rêveberiya giştî em şên dê tensîqê digel hemî wesaziyê dî kein ji perwerdê li cihê dî dê şên muwazifa lê înîn dê mîlakekî bo çêkein û em dê serperiştiyê jî lê kein digel wan da. Ez bawer dikim eve dê bîte heleqetwesl bo gihandina hemî we senter û grûpa jî Wî biya vêde umêdewer in ew cih biket. Lê ew senter me îcazet wan êd heyn, tenê dê heykeliyetê nûtir bo danîn û hewlêken çi pirêka konferansekî bît yan jî eger konferans nehate kirin hinde heykeliyet mueqet dê bo danîn ku karê xwe bikin demê vedigerine ve. Zor can e. Kak Bişar jî behsê wî çendî kir mamosta bêjtin. Em kar dikin lê dibîtin biçek dûrî ragihandinê bin taybet vî demî de û heman dem de gazindek jî kir bêjtin Rêveberiya Giştî ya Perwerdê li Duhokê harîkar nîne digel me bo birêveçûna karên me yan em bêjîn digel zaroka ku zarokî hindek kar û çalakiya bo bikeyn hindek qonaxên rewşenbîrkirinê bi wana em bêjîn tê perînîn. Cenabê te çi dibêjîtin hîn wekû Rêveberiya Giştî hewe çi lêknêzîkbûnek ger rêveberiyên dî heye yan ne yan em bêjîn karê hewe dikevîte di gelêk de heta ku rêgirî bête kirin ku kar bi rêve neçî? Ez bawer dikem perwerdê hindek taybetmendiyê xwe yê heyn çiku wan jî çalakiyê qutabxanayê heyn. Çêdibît ewan stratejiyeta xwe perwerdê cuda ji saziyê dî hebîtin. Ji be hindê jî ew hes dikin ew tiştê wan yê yê perwerdeyî yê durist rêka muesesatê wa yê di zaroka re biçine xwar. Çalakiyê qutabxana ew xwe karî her ser zaroka û çalakiyê qutabxana dikin tû bîya vî de. Renge wan em nişên gazinda şiwa bikeyn lê Bersivek bo kak Bişarî ez dibêjim yanî çalakî ne wayî li tu çet nav qutabxana. Qutabxana bernameyê xwe ye hey. Bernameyê xwe hey, mamostayê hey wa bername wekû siyaseta perwerdeyê hey. Bes me çend zarok me çend zarok heye li derveyî wê. Kak Bişar êk ji wan kesêt ektîf e bi rastî di rêveberiya rewşenbîriya zaroka de kar dike. Her dem jî min ê gotiyê îtîmada xwe ne li ser hindê bikin tiştê hewet bernameyê hewet televîzyonê de bin zayîden an jî li perwerdeyê wara bin. Hewe hin zarokê hey li kolanê û li cihê dî hûn şin ser şol bikin û kar bikin. Ev roj kempa nimûne me senterê zarokayê hene. Ev roj bilî wê senterê zarokayê hene di nav zaroka de komeka zarokê muhemeşê hey taybetî jî taybetî jî belê taybetî li fitra havînê fitra havînê ew zarokê ew zarokê qutabxana jî herî li wê rê. Îden bername bo divêtin ez bawer dikem deha rêveberiyê dijî ve bin îhtîmale 10 sedê ji pêtiviyê zaroka Bi cih neyînin. Zarok cîhaneke geleka mezin e bi rastî. Lê vebûna vê rêveberiyê jî ez bawer dikem rûyeka can e. Çiku di hemî bîreweriyê di zaroka yê yê di navxweyî yê di cîhanî de ev rêveberiye xwe lê dikete xwedan û hewl dide di pirêka ragihandinê jî gece ew we'yê gihandî. Lewra daxwazê ji wa dikem eger hat û bernamê wa êk sedê bît 90 sedê bernamê xwe bixine di ragihandinê jî de û pitir kar ser bikin da ku ew peyam bigehîte xelkî bi şêweyekî giştî. Zor can. Mamosta em dê vegerine ser pirsiyarên xwe. Belku gelek cara yan em bijîn hindek cara em neşên bijîn gelek û heta dîme bes pa tête gotin ku rêveberiya rewşenbîrî li Duhokê pitir girêdayî em bêjîn hizbî ve ye, layenê hizbî ve ye. Û nimûne jî bi wê çendê meselen îhmalkirin yan em bêjîn nav neînan yan heta dîmayê ya wezîrê rewşenbîrî çunku wezîrê rewşenbîrî Êketiye yanî nav neyînana wî di hindek çalakiyên mezin de nimûne filme Vîstevala Duhokê bû, roja parêzgehbûna Duhokê bû yanî heta nav înan jî bes wekû kesekê normal hatiye hesêbkirin ne wekû wezîrê rewşenbîriyê hikûmeta Herêma Kurdistanê û cenabê te jî dibêjîtin ez û ew gelek dost û biraderên êkîn û gelek lêk nêzîkîn û karasaniya jî bo me diket û heker ev wez'e jî neba lewaneyek mamosta Xalid cenabê wezîrî Peter şiya ba xizmeta bajêrê Duhokê biket. Ez şêm îhtîmal e biraderê êketî nîzik bin di nav muessesa me de heyên mesûl beş in. Êkî şevê telefon jî kirî însanekî ektîv e di nav muesseka me de. Însan ew rolê hey şêt pisyar biket wekû rêveberiya giştî rêk li kîş kîş êketiyekî girtiye di nav saziya roşenbîrî de eger rêz pitir li yê dî negirit ev e ji rûyekî ve. Ji rûyê dî ve rênmayî bo hemî sentera me yê derê xistine evro dê belav jî bin. Êk ji wan rênmayiya ew e ku hîç senterek, navê senterî nayête îstîxdamkirin ne bo şexsekî ne bo muesseka hizbî. Evro dihêne belavkirin Seyda ev ev rênma e? Ev rênma ye evro ke teb'e bo min kombûna digel sentera wa kirî û ez şên bêjim heta evro jî eve roja ez bime di postî de bila ik lezmeyek bînît Partî Demokratî Kurdistan tedexuleka piçûk jî Eyûb Remezana qebîl kirî tê de biketin. Çunke her destpêkê min ê gotiye hemî saziyê me me li hikûmeta Herêma Kurdistanê karnameyeka heye. Ew karname hizba min a siyasî jî ya derketî ew cuzeke ji wê karnamê. Stratejiyet û ru'ya min ya karê roşenbîrî hunerî ez ji wê karnama xwe ya hikûmetê werdigirim. Li ber rojnayiya wê karnamê em bernamê xwe bernamê xwe darêjin û dikeyn. Hizba min hingî heqê hey gazindêş min biket û vişarê ser min biket wextê hilbijartineka dît têt bêt bêjte min te di vê karnamê de te çand cêbecê kiriye. Bikete bernamê karê xwe û li ser xelkî şol ket. Ser xelkî kar biket û dibêjte ev te ev bername min ê kirî di warê roşenbîrî hunerî de, di warê sihî de eve ye kirî, di warê yê yê civakî de min eve ye kirî. Hizbê ev heqî ez deme hizbê fişarê li me biket wextê ez wextê bernameyê min domayî têt ka min çand cêbekê min cêbecê nekirî min uqûbe jî ket û min li postê min jî raketin. Min ew wê heqî dideyne. Bes ez bilekis ez jî tund im ser wê ku hizbatî neyête di nav muessesa roşenbîrî de. Ev rûke jî li pêşwaziya cenabê serokî min nehêla li saziya roşenbîrî ek elemê zer êkî di hefka xwe aland wî nizanî mesele çi min ê ji hefkê îna derê min got biket biket çantê xwe de navê dibête derê. Elemê zer min nehêla bête xwar di muessesa roşenbîrî de. Zor can mamosta. Em dê heyne ve timamiya bernameyê lê biraderek ser hêlê ew bila bîte dîmahî birader. Kak Ebdula êvar baş. Elo êvar baş hemû te Kurdistanî. Zor zor spas kerem ke. Belê bi xêrhatina me bene te dike em dest xweşiyê li bernameyê te dikin. Zor zor spas kerem ke seyda. Belê min li zêre du pirsiyar te hene. Fermo. Belê aya mêvane bû mêvane te ewel bere dihatî de çi bû te xwe genca bikin paşa rojê de em wan salê dihatî. Belê. Û pirsiyara duwê jî sebaret zaroka ewa çi planek hebû zaroka zabîne nexwestina ew di wextê havînê de tev zaroka ji te ser cada û tiştî firojîtin ku xol bin bû bêne vekirin bû ne xolê bi komputerê û xolê bi şanogerî bû bêne vekirin çunkî destpêkê tîva mirov li zarokî dest pê diketin Zor çi. ji tişta xwe genca. Memnûnê te me kak Ebdula dîmahîk peywendî bû. Mamosta em dê her timamiya pisyara xwe em bêjîn keyn. Yanî nimûne li ser wê çendê bû ku cenabê wezîrî wekû kesekê normal hate hesêbkirin em bêjîne tu wa herdu çalakiyên mezin ên ku di bajêrê Dihûkê hatîne kirin ew ên ku ya filme Vîstavalê bû ya diya roja parêzgehbûna Dihûkê. Tu dibînî boçî wisa em bêjîn wekû kesekê normal bû yan jî wekû kesekê normal nebû wekû wezîr hate bêjîn pêşwazîkirin û peyv hebû û heta dîmayê. Ez bawer dikim ke em li Fîstîvala Sînemayê dest pê bikin. Fîstîvala Sînemayê de heke tu mewqeê û cihê wî bînî pêşwazî wekû her kesekî ya lê hatiye kirin heta hatiye jor ve û cuzek wê ji karî jî heta min ê gotî tu xudanê karî tu dê heye vêrê. Xudanî û tu cuzekî û tu wezîrê me yî. Yê hatiye wêrê. Cihê wî bi rex serokê Encûmenî Wezîran ve min ê danay. Min ê bi rex ve danay. Bi xêratin, bi xêratina wî ya kirî berî parêzgehê Duhokê, bi xêratina kerekî ya resmî wek wezîrê roşenbîrî min ê gotî palpiştî û ewêdiya wî jî êk dînar jî ji wezareta roşenbîrî bo me nehatiye, min ê gotî, min ê gotî palpiştiya wî di gel me de ya hebûy. Ewa nehatiye kirin pitira daye wê re. Mesela peyvê jî, eke peyv nabite xwendin, wextî serokê hikmetê têtin, Wextê serokê min gotê jî tu digel serokê hikmetê tensîqê bikin ka her du peyv hebin êk hebin. Ne got serokê hikmetê xwend ewî peyv nexwend. Ev e canibek e û ez bêm çi ji wê kêm jî naketin. Wextê peyva bi xêratinê me kirî peyv pêş wezareta roşenbîrî ve ye çiku neşat neşateka ser ya ya rêveriya giştî ya pê re sînema Duhok e. Sînema Duhokê cuzeke ji wezareta roşenbîrî. Ev e înkar lê nahate kirin. Mesela kernavalê jî telefona min kir. Min gotê cihekî cemaweriyê wê diye. Gotê got çi peyv hene? Min gotê min gotê me peyva bi xêratinê hey peyva mihafizî ye hey wekû roja parêzgehê ye. Min got zor siriştî ye. Tebîî ye got min gotê ez hez kem tu hazir bî hat hazir bû yê digel parêzgehê bû heta dumayê jî yê hazir bû merasîma rûniştî hemî feqerat jî ew mihafiz milê tu pêk ve bûn yê dihatin û çûn. Tu nabînî hîç kemtir xemî di layê vê çendê de hat bîte kirin. Çi tiştê muteemid nîne mucerred bernameyekî tebîî ye heke gelek ciha Yê hatî, eslen me yê hatî me her agedariya mihafizî nekiriye, em ê çûn me bernameyê birêvebirîn, yê dikirîn bê îdare û hemî gavê her wekî wekû her cuzekê karî ye û em çi cara wî nadanîn ku resmiyata teamulê gel bikîn. Çunku em danîn cuzeke ew ji prosa wezaretê û karî ye. Gela ca peyvê dixwe li wêrê telefonê diket tu pêş min vedê çi peyvekê li filan erdê xwînî. Me ew me bi wî hesasiyetê wernegirtiye em nizanim vêca ka pisyare çawa hatiye azirandin. Zor can e mamosta. Îşallah Herdem hevalinî û dostayî Ez xwe dibêjim vê gavê, ez her dibêjim hekê hekê wezîrekî partî ba renge mîzaca xwe pitir lê dîtiba. Hemî qenaet ez dibêjim. Belê belê. Heqet mamosta Xalid cihê rêzgirtinê ye. Mamosta Kak Ebdullah behsê wê çendî diketin bêjtin li dahatî hewe bere wekû rêveberiya rewşenbîrî çi bû texa genca bikin çimku texeka herî giring e em bêjîn nava civakî de û em dibêjîn welat ser milên vana dihête bi rêvebirin îşallah di qonaxên dahatî de. Li destpêkê rêveberiya lawan çiku Wezareta Roşenbîrî û Lawan e. Lê li ser astê parêzgeha Duhokê li demê li destpêkê em hatîn roşenbîrî hunerî werziş û lawan bû. Bi rastê min hewl da ku ev her du her du îxtisasa cuda bin wekû muesesat bi ser roşenbîrî hunerî ve nebin. Çiku bi rastî erkekî gelekî qurs bû û ew emkaniyat û mîzaniye jî di astê wê yekê de nebû. Bi xweşhalî ve ew cuda bûn. Vê gavê du muesese ne bi ser me ve nîn. Wekû erkê lawan vê gavê ne erkê me ye wekû saziya roşenbîrî. Lê lê piştî ku me jê vekirî jî lê me me sê pîver bo karê xwe danabûn. Her destpêka hatina me wekû qiyemêt muesesê êk genc reqem êk Uqûlêt ma keba gencî dikin, beşdariya xelkî di proje de îbda di karî de. Anku genc her çarçovê ma ku muessese xaleka geleka stratejî û giring e. Ji ber hindê jî eger mitabaa pêcê me bikin, her gencekê dahênanek yan tiştekî baş çi biyavê her îxtisasekî da biket, daîmen me înay me tekrîmeka remzîya lê kirî, me palpiştîya lê kirî, pêxemet wê kê berdewamiyê bide tê. Ev mixeyematê cihêla ez tên bêjim di berdewam in, berdewam çar 50 keç, 50 kurd tê de beşdar in, bernameyekê yê teorî yê yê gelekî bi rêk û pêk, bernameyekî geştyarî yê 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 geştyarî, bernameyekî ye ku tu wî cewê wî yê nefsî bîn te derê bete bîeyeka dî bo çêket, ew me yê digel bi kar înanin. Dîsa nefsen tevê roşenbîrî jî gelek ji wan erkê wan pitir ser texa genc û wan kar diketin. Ev e ji rûyekê ve, ji rûyê dî ve jî xwe ser astê saziyê jî wekû midîriyat, wekû qisim, şu'be me hewleka mezin a day eqlê genc bînine di va yeka de. Piraniya midîriya me, midîriyet me sedê 98, 99 ev roke me yê dikîne genc û xudan şehadat. Me yê dikirîne. Ev e proseka berdewam e bi rastî di wê de. Digel va muesesatê dî jî ev ê ev ê di karê lawa dikin, rastî me kontakê diheyn, daîma di mişawirê dayne ka bi çi rêk, çi bername em kar li ser wê yekê bikeyn. Zêdebarî wê rûyê niştîman niştîmanî de û çêkirina gencekê niştîmanperwer di vê kombûna me ya sentera û digel hemî muesesata daymen em gel dikin. Eger her muesesek bişêt heyvê du nefera di vî biyavî de ava ket, dê bine newateka baş ya gorînê li paşerojê û avakirina miletî. Mamosta, hewe çi hewl daye bo zivrîna wî mûçê rêzgirtinê bo wa rewşenbîra ew rewşenbîrên ku cihên tiblên wa diyar li bajêrê me? Çimkî ez bawerê me ew mûçe yê hatiye rawestandin ew ê rêzgirtinê û belkû tiştekî hind ew jî nebîtin bes wextê mirov bêjtê rêzgirtin bo mirovî hizreka dî çêdibîtin bo mirovî hindek şiyanên dî çêdibin yên menewî û heta dawiyê. Bi dîtina me her destpêkê wextê ez hatîm me ev poste wergirtî min berê xwe dayê ka ew çi mirov in yê rêz lê tête girtin. Bi dîtina min şaşiyek di vê yekê de hebû. Rêzgirtin vê dibit bi we eqolê roşenbîr û hunermend bît ev ê ku îbda û dahênaneka mezin di karê xwe de Wekî me gotî cihê te bi lê tu diyar bin. Cihê te bi lê tu diyar bin bi we bête kirin. Lê cihê daxê bû Ev sîstemê me ev ê rêzlênanê sîstemê çavdêriya civakî bû ya rîaya îctîmaî bû. Bi wan kesa bû ev ê bê gelek ji wan ev ê çi dergeh ne moçeyeke wekî rîaya îctîmaî jiyana xwe pê bi rê ve betin û bi kar bîntin. Ji ber hindê jî. Û bi navê rêzgirtinê. Navê rêzgirtinê. Lê me serastê wezaretê jî hêj berî kak Xalis jî bêt me daxwaz kir ev sîsteme bête gorîn. Ev bi wî tenha ew xelk bît, ev ê mubde, ev ê dahênan kirî, wekî te gotî şîn tibilê tu diyar bin. Lê serayê wê yekê jî me gelek palpiştiya va biraderayê kirî, ev wextê qet'ê kirî ev pare me muzekere jî ya da Wezareta Roşenbîrî, me gotî ev e heç ku moçê di xelkî qet'e kirîn. Çiku ev xelke jiyana wî vî moçeyê ve girêdayî bû. Çawa moçê min wekû muwazifek bête qet'e kirin, pireya min nefsî haletiyê yê wî ye qet'e kirî. Ji ber hindê jî ew daniştinan niha nekirin lê cê daqê bû. Wextê qet'e kirî wekî min heya qev ya zanî. Wekî min he nezaniye ku ev e moçeyeke bo tête kirin bi resmî. Taban ev moçe jî ji Encûmenî Wezîran biryar têt û muwafiqat tên ne ji wezaretê ye, ji Encûmenî Wezîran e. Ji ber hindê jî diyar e ji emkaniyatê Wezareta Roşenbîrî jî wa jî tirêkê di xwe re muxataba Wezareta Darayî wan ê kirî. Lê cihê daqê bû wan hindek biryarê di xwe yê dayîn wek Wezareta Darayî nişê teracuê dere lê bikin. Belê. Mamosta, vîstevalên rêzgirtinê bo kê têne kirin û kengî ev vîstevale têne encamdan? Bêguman. Û têne kirin jiyan ne, vê gavê berdewamî heye. Vîstevalê di rêzgirtinê bi wa wa kesa bin ev ê kuşên cihê xwe civakê de bikin. Çi ev ê mayî, çi ev ê nemayî. Xelkekî hey nemaye lê berhemê wî berhemekî dahêner e. Cihekî mezin yê boşayiyeka mezin ya tijî kirî di berhemê wî de. Pêwîst e ew berhemê wî pitir bide dîrasekirin û serrawistiyan. Ew rûyek e. Xelkek jî hey sax e, kesekî dahêner e û mubde e di karê xwe de. Pêwîstî rêzgirtinê ye, vî mirovê hêz tu ragirî da neweyê nû çav li vî kesî biket yan ku çavê wî xelkî de mezin bît an ku vî biya wî tu çavê xelkî de mezin bikey. Ev e jî canivek e. Ez bawer dikem hindek xitwatê hatine pêngavê hatine havetin lê renge astê pêwîst de nebin. Lê bi dîtina min jî gêrana wan vîstavala bi rengekî berfireh geleka îcabî nîne. Ji ber hindê jî ez şên bêjim salê bo êk du kesa bête kirin bes li astê pêtivî bin û helsengandineka baş bo wek kesa bête kirin ew kî ne. Meselen ev sala xirê de me bo nalbend ya kirî. Bes nalbend di berhemî de ser astê Kurdistanê ez bawer nakim kesê hind berhemê wî hebîtin. Ji ber hindê jî bo wî me rêzgirtin seray vê qeyranê bi emkaniyetê di gelek dikem me sê rojê muketef danan. Sêriyanek li dev rûşenbîrî me bi navê wî ya danayî, holeka holak li panoramayê me bi navê wî kirî, qebrê wî me nîjen kirî, mozexaneyek gel xelkê gundî yê qonaxê di avakirinê wa da ku kereste û tiştê tû bişine tê da. Zêdebarî wî wekû dibên dîrasat ser ser edebê wî yê hatine kirin di wan wa çend roja da. Wekû rêzgirtineka menewî ye pitir Pitir wekû dibêjin berçav keyn di nav civakî de. Zor can e. Mamosta, rolê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî ed xizmetkirina xelkî de ed em bijîn ed astên rewşenbîrkirinê de. Hewe çi rolek heye mamosta? Yanî tu dibînî hîn şiyane xizmeteka rewşenbîrî ya ku mirov bişê destê xwe pavêjtê mirov bibêjtê me eveyê kirî bo xelkî. Ji bilî senterê bajêrê çunku belku gelek cara Ev gazinde li cenabê te ji bi xwe jî bête kirin biştin kar û çalakiyên hewe, kor û semînarên hewe yan em bijîn heta dîmayê li deverên cuda meselen komalgehen, qezane, nahiyene kêmtir bin li vêrê gazinde bo hewe bête kirin. Hewe çi kiriye vê çendê mamosta di xizmetkirina xelkî de di astê rewşenbîrkirinê? Ez bawer dikem gelek tiştê mezin hatiye kirin. Êk carê hekê hindek tişt dihokê de yê thabit bûyn. Yanî vêga vîstavala sînemayê, vîstavaleka international ser astê dinyayê evro li bajêrê Dihokê tête kirin, rûyekî şaristanî û yê medenî yê ciwan dete bajêrê Dihokê. Her ev sala de di vê qeyranê de 42 welata ku gomanek gomanek ser ser asayîşa Iraqê hemiyê hey Herêma Kurdistanê cuzek lê 42 welata tu bînî di bajêrê Dihokê de di heşt rojê bernameyekê yê pir Ku ji spêdê dest pê diket heta yazdehê şevê, heta yazdehê şevê û bê kêşe û bi bernameyekê rêk û pêk û bi çavdêriya wî xelkî wekû muesesatê wekû BBC û yê dî dibêjin min ebres mihrecana Şarq el Ewsat wextê li vê li qelem diden û ev xelke xirt hat te ew xelk înayî û bi şiyayê qenaetê pê bike qenaetkirin bi wî xelkî ku goman ser emniyeta menteqê hey bête vêrê tiştekî bi sanehî nebû ji bilî ku ji rûyê keltorî ve Xizmetkirina xelkî bêt berhemê xelkê biyanê bînt û berhemê xwe jî bibîntin di vê qonaxê de û têkelkirin geşê xelkî yê yê derûnî tu bînî têkelî geşekê huneriyê ciwan bikey eve ji rûyekî ve ji rûyê dî ve ez şên bêm take bûyer bûye li ser astê herêmê piştî va qeyrana ku xizmeta pêgehê siyasî û emniyê Herêma Kurdistanê jî kirî. Şiyay întîbaeka ciwan li ser Herêma Kurdistanê peyda biket eve ji rûyekî ve. Vê qeyranê eve ji rûyekî ve. Kernavala roja parêzgehê Ez şên bêjim xelkekî nû zanî roja parêzgehê kengî ye û çawa ye. Evroke eve nêzîkî sê sal e kernavala roja parêzgehê tête kirin ku hemî saziyê di parêzgeha Duhokê tê de beşdar dibin. Di kernavala êkê de û heta ya duyê û ya siyê jî hemî şiyanê di muesesatî xelkekî digot meselen ev daîre çi dikin. Di roja kernavalê de armanc pê ew e şiyanê di va muesesata xira bînin nişe xelkî bideyn û têkhelkeyn ku ev muesesateyê kar dikin. Her muesesek şiyanê di xwe dertêxîtin. Ji bilî Keltûrê, keltûrê wî xelkî bîne nêşa neweyê nî bide ku ev neweyê yê bes kuntaka wî digel Facebookê wa hey şêt keltûrê xwe bibînît, aşna bî digel da û bizanît îftîxarê bi tiştê xwe biketin. Ev hemî rûyekî ciwanê yê vê êkê ye. Gelek cara digel daira athara wan mese neweyê hebûy ev neweyê nî biçît bibînît dê thîqe bi nefs û ew çêbît beramber wî hekî wî tiştê xwe nebîtin Cîlên wî di her întîbaê ji xelkê dî tiştê dî wergirît, hêza xwe ji mujtemeyê xwe wernagirît. Keltûr wekû nasnameyeka miletan a. Çend tu îbraza keltûrî bikey dê dê hewiya wî wî kesî pitir diyar ket, zêdebarî wê dê hêzekî jî dete wî takî ku pitir thîqe û birwayê bi xwe biketin di paşerojê de. Ev e ji rûyekê ve. Rûyê dî ve komeka ya çalakiyê diyê di berdewam yê di hatine kirin. Nimûne bes di hunerê milî de. Xelkî digot sema eybek e di nav mujtemeyê me de. Lê tabloyekî semayê de ku me şiya roja semaya cîhanî de welê bikeyn, li ber sîbera tivengê pêşmergey sema her sê parêzgehê Hewlêr û Silêmaniyê Duhok Meyîna di vêrê de xelkî li ber semayê dikiregirî. Çiku tabloya pêşmerge her sê tablo tabloyê pêşmergey bûn. Ez şên bêjim evê ye pitir 48 Kanalê yê alemî ev întîbae wergirt înêk siwan rolekî gelekî giring di vê hebû çiku bûyereka geleka giring bû di wê de. Me her tiştek yê keltûrî yê tewzîf kirî di xizmeta vê qonaxê de. Şano me ya girêdayî vê qonaxê ve, şêwekarî me ya girêdayî ve, hunerê milî me ya girêdayî bi vê ve. Wextê roja semayê her di peyva xwe destpêkê min got xelkek dibêjîtin bo çi sema? Sema û di vê qonaxê de û şehîdê têne ve. Lê wextê xelkî dîtî zanî sema çi ye. Îden her tiştekî her her xîtabe ye. Xelkek şê tişte ser mîkrofonekê wekû melayekî xîtabeyekê bidete. Û şanovanek jî şêt xîtaba xwe bi ciwantir û muesirtir e jî. Çiko xelk wextê bere xwe dide bizava hunerî, kartêkirina wê gelek bi wergirtinê bi quwetir e ji wê. Çi bo texeka dan umir bît, bo cihêlekî, bo zarokekî bît, daîmen ew amraz û teqeniyatê yê di nav biya vê hunerî de gelek ji sana hêtir in bi wergirtinê, çiko rûyê wê yê merîfî bi rêkeka statîkî ciwankarî terh diketin bo xelkê. Belê. Mamosta dayê me berev dîmohekê ve çû pisyarên me jî gelekîn mayî lê min vê tenê heger cenabê te peyveka dîmohekê hebît tu şê kerem key. Bi rastî di rêka we re ez daxwazê ji hemî gencên me yê Herêma Kurdistanê û bi taybet jî parêzgeha Duhokê dikin ku di vê qonaxê de gelek hişyar bin, gelek serxwe bin, bawerî bi xwe hebîtin, xwe ragirin beramber va tehediyata hemiya û ez bawer dikim her takek jî cihê xwe de vê hesta berpirsatiyê biketin, kes erkê xwe ji erkê serokê herêmê kêmtir nebînîtin. Her takek, çiku her yek mewqi'ê serokê herêmê jî takek e. Takek e, takê di vî civakî rolê xwe yê dîtî kar kirî û yê şiya gihîşte wê qonaxê. Ew kes jî di mewqi'ê xwe de be şiûra berpirsatiyê însan kenas bît an serok bît qenaeta min şiûra berpirsatiyê geleka giring e. Gelek spas bo hejî. Ez memnûnê te me mamosta ku tu mêvan bûy gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas bo te mamosta. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê heweyê rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên berêz bikîn ta em wên û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bi xatira we.